لدو روژان لپیش شوان دم لدو دورانان لپیش و پاشمان دروناهیا دمین بتاو ده وک گلیکن دبن تیرژن روژه کراهیا دمتارین بن سترکان ده وکی شوقا مومه تد بیرانین و دره ده وک نوری حسان جبو هر دم دبیر دم آبوی از لدو گرماهیا هاوینه یاد جانه ته تی لدو سرمایه زوستانه یاد دسته من ده ام لدو خیالین جبیر کرنا روژن تنگ دم آبون evin xemgîn li benda lihevhatinê ji nêz û dûr ez dilşikestî wekî şaxa peritî yadarê ti xemgîn rû madegirî li dûr ji xeyalên ên dûrî xwe bûyî bilbilên li bexçeyê baskişkestî bê ku binalin kevokên li ser darê bê ku dilhar bin şev bê biriqandina stêrkan bihawin ez li benda jîn û zindîbûna te bûm reşkên çavan melûl em di nêrînên xwe ên dûr lê her wiha nêz bûn lê dizanibûn ji bendewariyên hêjî ez ji te ti ji min em her ji berê çêtir bûn wan demên ku li dû roj û salan bihurîn hîn geştir û xweştirîn bûn jiyan gel perçeyeke bûn û tunebûn dil li bendê me û vegera xwe bûn dem û ket eger ispata wekhevîtî bûn wekhevîtiya ya bibûna baxştir ji demên paş ji ê biberê her wekhevîtiya min te ji xwexemsalî veguhorîne bi hêvî bûn ew hêvî ji bo vegerîne rastiya xwe û me ya bi eşq û xweştirîn bûn vê ronahiya jiyanê vêbêje min û te wekî bihara bexçê bûn wekî kulîlk û bilbil û kevokên ên di her kelehê de tevî biharê bûn li dû şev û rojan xweştirîn dilgermîn û li dû hev bi hêvî bi xwe bûn ez û te ji nêz û dûr sartir û germtir wek hev li dû hev bi hev bûn bihîn eşqtir keda bi evîndar bûyîn ya ji nû ve jîna hev bûn ne mümkün bû ez bê te ti bê min bêbûyîna me bi hev bin xeyalên dûrî me ên dijberên kedê me ne em ne jî ê me bûn bi hev ji nêrînên wek hev em di her roj û şevê de bi hev her henin û her hebûn bawer ke tunebûn û nebûna yên bihevdûn ji bo me herdiyan bêmane lê her hebûn û bi hev bûn bimane bûn bibûyîna li gel hevdûn em hîn manîdar bûn